Xwişk û birayên hêja dem baş ji we re. Bi rastî min gotibû ez li meşakilê yan mişkilê zîdê me Iraqê nemeştexlim lê biraderkî gelkî ezîz got gelkî dext da ser min şevî diva min sozik jê da min got xem nake ez ê vê vîdeo jî çêkim û ev vîdeo diyarî serokê hêza parastina Êzîdxanê ya û diyarî bavê şêx e. Çend pirsê me ji birakê me Heyder Şeşo hene. Em gelek gotina û qal û qûla hez dikin, dibêjin bi ên û hêza parastina Êzîdxanê ketiye bin seytara hikûmeta Iqlîmê Kurdistanê. Em hêvî dikin birakê me Heyder Şeşo ji me re safî bike û ji me re xweşik bide xwekirin. Heger gihabin hikûmeta Iqlîmê Kurdistanê û ketibin bin seytara wan li ser çi esasî li hev dihatina û ji bona çi û sebeb çi ye? Miletê Êzîdî Li hêviya cewab ke ji bona birakê me Heyder Şeşo ku ji wan re diyarî bike. Birakê me Heyder Şeşo tê bîra te wexta di roja çarşemba sor de te te beratê Şîxadî te jê sond xwarin û te soz da çi tiştê ji bona vî miletî ku ji destê te derkevê tê bikê. Ez bi wê bahweriyê de me ku tu ti cara wê soza xwe û sonda xwe tu xera nakê. Ê û ti qedwek bûyî ji bona miletê Êzîdî û ti di çavê miletê Êzîdî de û bi çavê serokekî li ta eşînin û ta dibînin û ez hêvî dikim tu wek wê gotina xwe bê û tu wek wê serokatiya xwe bê û tu layîq bê wê serokatiyê ku ew serokatî heta ti saxî jî û heta dinyayê jî ku navê te tarîxê de bimîne. Ez hêvî kim tu ji miletê Êzîdî re bide safîkirin ji ber ku Ê ku carkê lêkî xaîn ketiye gelek cara lêkî xaîn bikeve. Hikûmeta Iqlîmê Kurdistanê li miletê Êzîdî xaîn ket. Em bêjin nebêjin. Wek jina ku carkê xiyanetê li mêrê xwe bike her û herê xiyanetê li mêrê xwe bike. Van xiyanetî li miletê Êzîdî kir ji bona çi te destê xwe daye wan û ji bona çi te Qaweta Êzîdxanê yan Hîmaya Êzîdxanê, Hêza Parastina Êzîdxan te kiriye bin seytara wan. Em li benda te ne gotê bersiva me bidê bi xweşikayî em ji hevdu fêm bikin ji ber ku miletê Êzîdî ketiye nav gelek xema. Û ya didoa jî pirsa min ji bavê şêxa bavê şêx însankî dînî ya. Çend însan çûn Îranê bi Îranê re rûniştin bê ma çilo kirin bavê şêx got min sozik Ji Serokê Iqlîmê Kurdistanê re daye Serok Mesûd Barzanî, Bavê Şêx, ti însankî dînî xwe dûrî siyasetê bike tu siyaset tişkî nabêjine hev. Heta niha jî mixabin ne te û ne mîrê Êzîdiya we xweşik ti xêr li Êzîdiya nekir. Ji bara miletê Êzîdî rabin xwe bidin alîkî û em xwazin ku ûn ji ti ji bêjî ji miletê Êzîdî re bê me te çi soz ji Serokê Iqlîmê Kurdistanê re daye piştî vê xwerotina Şingalê. Em xwazin ku em wek miletê Êzîdî zanibin bê me te çi soz û qerar navbeyna xwe û Serokê Iqlîmê Kurdistanê daye. Gelo soza qesr û qonaxa ye, gelo soza diraxa ye ku berîka te yan kurka te tu ji pere bikê, gelo soza firotina Êzîdiya ye bi temamî, soza malxerakirina Êzîdiya ye, çi soz e? Em hêvî kin ku tu jî ji me re diyar bikê bê me te wî çi soz ji neqeba hevdu re daniye li ser hesabê miletê Êzîdî. Silav û rêzê min ji we re û ez hêvî dikim ev vîdeo bigihê birakê me Heyder Şeşo û bigihê bavê Şêx û li xêra miletê Êzîdî û ji bona berjewendiyê miletê Êzîdî xebatê bikin û kar bikin. Firotin nema tê qebûlkirin, xiyanet nema tê qebûlkirin, serqewandin nema tê qebûlkirin. Silav û rêzê min ji bona we tevde.